Ez ê biçim Efrînê ji wê derê Ehmed Hesen serokê ofîsa ENKS'ê li gel min e. Kek Ehmed bixêr hatî dema te xweş be. Kêfxweş dibim bi rastî dîmenên wiha ji Efrînê dibînim. Yanî mirov dikare bêje êdî hêdî hêdî jiyana xweş vedigere Efrînê weke berê êdî li Efrînê tê. Dem baş ser sera ser çavê. Bi rastî piştî roxandina rejîma Beşar Esed xelkê me vedigere herêma xwe û ev xelkê ku nazih yê ku muhacir li vi derê jî ew jî diçin deverê xwe. Hêdî hêdî devera Efrînê xweştir dibe û bêhna Kurdewariyê û Efrîniya berê ku me nas dikir bi rastî hêdî hêdî jê tê. Gelek gundên Efrînê niha mane Kurd 100% yanî Kurd wek neşteciyên ku resen ku berê tê de bûn ana lê hene. Lê hinek gund jî ji kesê bi naze hîn tê de hene lê ew jî bi rê ketine hêdî hêdî wek dibê diçin deverê xwe. Dîsa Efrînî vegerîn wek dibê çû kar û xebata xwe bikin ji bo avahiya gund û bajarê Efrînê û her wiha çandina darên xwe û xizmet ji bo wek dibê devera xwe him ava bikin, him paqij bikin, him wek dibê ew wêneyên kevin ku li herêma Efrînê hebin dîsa wek dibê vegerînin. Kak Ehmed meselen ew kesên ku derneketine sebeb çi ye heta niha mane? Sebeb te dît yanî gelek sebeb hene yanî yek jê meselen hinek hîn ê çekdar mane hîn wek dibê beqayê fesaîla hîn hinek mane hinek jî hene meselen ew dukan û wek dibê kargeh vekirine hîn nikarin wek dibê hesabê xwe safî bikin hin jî mane ji bo wek dibê ezmûnên sefê niha û sefê bekelorya yanî Lê bi rastî rojane bi rojane derketin heye diçin yanî duh kerwanek dorê 15 tonga bêrar dîsa wek dibê kerwanek bi rê ket dor 15 heta 20 trombîla rojane yanî em dibînin li ser rêya wek dibê ji Efrînê çawa derdikevin diçin rojane heye ev tişt yanî Bi tabî jî yanî piştî piştî roxandina Beşar Esed û rê û derfet vebûn di navberê hemî bajarên Sûriyê û gundewarên wan de yanî ti wek dibêjin hicet û muberrir nema ji kesekî re ku li deverek di bimîne ille vegere cihê xwe yanî. Veger berdewam e yanî Kak Ehmed, vegera xelkê berdewam e ji bo cihên xwe? Kurd yani. Belê berdewam rojane rojane heye rojane yani derdikevin car carina bi kerwan derdikevin car carina jî bi tenê derdikevin yani trombîlek di du bi hev dikevin diçin lê rojane yani derketina xelkê heye û rojane vegera xelkê me jî heye yani. Aha, tiştekî din min xwest bizanibim berî ez werim stûdyo camêrekî ji min re got xelkê Efrînê ye. Haletên weke wî gelek in yanî weke nimûneyeke ez ji te re dibêjim Kak Ehmed. Mala wî li Efrînê ye. Şiqeyeke wî li Efrînê li nava bajêr e. Ereb tê de ne. Ev ji wan re dibêje ji mala min derkevin ez dixwazim werim mala xwe. Ew ên Ereb ku di mala wî de ne dibêjin ev mala te me ji Fesîla Hemzatan kiriye. Fesîla Hemzatan jî çûne yên ku jî hatine yani yên ku firotine wî çûne. Ev dikare çawa bike dibêje peran bide me em ê mala te bidin te. Yani xanî wî firotine wa mal ê malbata Ereb çekdaran firotine. Ev çawa ev çawa çareser dibe ev pirsgirêk? Kek Dilbixwîn ev duh duh ofîsek vebû bi rastî ev wek dibêje dibêjin li iqtisadiyê yanî ev yê tabiê dewletê ye dewleta Sûrî ye duh ofîsek vekirin di hindir Encûmena Xocehî ya Efrînê Belediya Efrînê de di hindir wir de vekirin ev ofîs ji bo wek dibê kes her kesek here giliyê xwe li wir bike ku wek dibê bawernameyê xwe pêşkêşî ofîsa wek dibêje giliya bike û ku ger xaniyê ger zeytûne ger erd e ger dukan e ger çi be wek dibê wesaîtê xwe sibûtiyatê xwe here biqedimîne wê ofîsê û ew ofîs wek dibê cihetek ji aliyê dewletê ve ye ku kanibe tedexul bike çi wek dibê şêweyê qanûnî bê çi bi şêweyê emnî bê yanî kanibin herin wek dibê wê kesina ji xaniyê di wan derxin. Û ji wek dibêj ji erdê di wan û ji dûkanê di wan derxin. Ew bi xwe gerek ew bi xwe gerek werin kek Ehmed yanî ew bi xwedî werin mesela ji ber hinek meseleyên emnî eger nikare vegere Efrînê birayê wî li wir be pisma mirovên wî li wir bin dikarin biçin gilî bikin ew jî? Tabî tabî ya xwe ya xwe hebe ya yani wek dibêj Merivê wî ê wek dibê ji asta yekemîn, duyemîn yanî were konibê û sibotiyat pê re hebin û erê were li vê ofîsa wek dibê giliya pêşkêş bike û bêje ev meselen xaniyê birê min e, va sibotiyatê me ev in, ev camêr tê de ye dernakeve meselen bi şekwakê biqedimînê çi bi rêya qanûnî bê, asayî bê û çi bi rêya wek dibêjin ge polîs ew emnî ge îcab kir kanibin herin derxin. Û bi rastî ev çêbûye jî ev tişt yanî kesên me hatine yanî ji berî ku ev ofîs jî vebe xelkên me hatin kesên me hatin sibotiyatê di wan hebîn me xaniyê di wan me bi rastî me me jê standin me me teslîm xwediyê wan kir yanî çê nabe jî ez meselen li Heleb rûnim ya li Tirkiyê rûnim ez bêjim wala di xaniyê min de ne kes xaniyê min dernakeve. Bi rastî ez ê werim mutalebe wek divê xwastina mafê xwe bikim. Ez ê bêjim ev xaniyê min e, ev milkê min e, ev dukana min e. Ez ê wek dibêje dû mafê xwe kevim yanî. Ev gelekî giring û muhim e yanî xelkê me ku were û xudanetiyê wek divê li xaniyê xwe û li milkê xwe bike ku hîn çend wek divê halat hene ku em ji wan jî xilas bin bi rastî. Gelekî spas Ehmed Hesen, Serokê Ofîsa ENKS'ê li Efrînê. Spas.